Xwe te dî tecrûbê me çêbûn, me di perwerdeyê kurdî vekirin û yeka pêkhateya ereb anaka plansaziyê me ku em tevlî hev çêkin. Kurd, ereb, suryan tevlî hev bin. Ji bo em bêjin ew çawa em anaka wek rêveberiya xweser em netewa demokratîk di her karî di komê hev dikin, di perwerda jî rastî me nerî pêwîstî pê heye ku hersê em bêjin netew di nav hev de bin. Ji ber yanî dema ku tu cudahiyê dixê em bêjin her kes li gorî pîvanê xwe li gorî em bêjin rewş yanî xwe cuda dibîne. Ema wextê ku tevlihev bin rehet rehet ji hevdû fêr dibin, ji hevdû fêm û wê wî rihê netewa demokratîk jî hêz dikin. Bêtirî xwe lêkolînê me jî girêdayî perwerdê ne. Ji va em bêjin endama tê xwestin mesela em bêjin ser perwerda bedîl hat xwestin. Perwerdeya em bêjin a herêma a em bêjin welatên pêşketî, welatên perwerda wana pêşketî bi çi sûdê jê tê girtin. Li gorî wêna ev endam lêkolîna çê dikin. Ji xwe yanî li gorî dema ku tê dayîn ew qasî têrê nake bes çi mebesta me ji vê ku di hundirê vê perwerdeyê de ew rêveberê ew kesên ku sibe wê têkevin cihê rêberiyê de fêrî lêkolîna bibin, fêrî ki ne her tişt hazir ji wan re bên bidin dû tişta û lêkolîn bikin û encama derxînin. Ne tenê meselen qalibek ji min bê dayîn û ez li gorî wî nabimeşim.